Jîna ya Kurdistanê li stadyuma Amedsporê, di dema maça Jînan a Amedsporê û Trabzonê de ket ber çavan û bibîr anîn. 22 pankartek mezina Jîna Amînî, ji aliyê tîma futbolê ya Jînan a Amedsporê, ve li stadyuma Amed, ji bo bîranîna vê hat bilindkirin. Amedspor yek ji klûbên Jînanên herî çalak e, ku piştgiriyê dîde mafên Jînan û azadiya ramanê li Tirkiyeyê, ku gelek caran hevgirtîna wê bi tevgera cinciyan azadî re nîşan daye.